Rewşa dawiyê ya şir û pevçûnê di navbera artêşa Tirk û PKK da xala herî balkêş di daxuyaniyên HPG da. Di şir û pevçûnên navbera PKK û leşkerên Tirk di nava sînorên Herêma Kurdistanê da zêdebunek hat dîtin. Bi taybet deverên navçeya Amêdî ya parêzgeha Dohokê bûye navbenda alozî û pevçûnan. Artêşa Tirk dibêje me herêm ji terorîstan paqij kir. PKK jî dibêje me neheşt ku leşkerên Tirk xwe bilivîne. Lê her du alî jî rast nabêjin. Her çend welê xuya be ku PKK û artêşa Tirk hemberî hev şer dikin, lê rastî her du hêz li hember Herêma Kurdistanê tê dikoşin. Êrişên hewayî li dora gundê Berçî û Guherzê dijwar bûn. Niştecihên vê deverê pir zerarmend bûn. Tenê li gundê Guherzê 100 dönüm erz şewitî. Coka ava gund xera kirin. Gelo devera tê gotin pevçûn lê zêde bûne. Tepê Cudî li ku ye? PKK ji devera gundê Sêrî re dibêje Tepê Cudî. HPG daxuyaniyek da û got me neheş leşker li girê Cudî bicih bibin. Artêşa Tirk girê Cudî an ku gundê Sêrî sala bihorî heyva pênca kontrol kiribû. Hêzên çekdar ên Tirkiye di mavê du rojan da ev gire ji PKK stand. Hemû tûnel û çeperên PKK yên li vê deverê îmha kirin û di meha cotmehê da ji gundê Sêrî vekişiyan. Gundê Sêrî cihekê ku ji sala 1995 ve di destê PKK de ye. Piştî Kongra Pênceya PKK biryargeha navendî ku navê wê demê Argeke bû li ser vî girî bicih bû. Kodê têsisa çavdêriya vî girî Cudî bû. Loma jî navê gir bûye girê Cudî. Pişra biryargeha merkezî xwe berda ber ava zê yanî kampa Zapê û ev çîroka kampa Zapê dest pê kir. Cihê ku HPG dibêje me îsal nehiş dijmin bikeve di heman demê da ev senaya sîstema tûnelê ya PKK jî bidawî kir. Ev girê ku 28 salan cihê serekê yê HPG û PKK bû nekarîn 28 saetan jî biparêzin. Tûnel û cihên neqanî yên PKK hemû hatin îmhakirin û PKK dever çol kir. Girê Cudî wekî coğrafîk ne lûtkeyekê stratejîk e. Li gorî gir û lûtkeyên deverê tu girîngiyekê leşkerî bo nîne. Lê bo PKK cihê biryargeha merkeziya destpêkê ye. Loma jî watekî manewî heye. Deverê da cihê herî stratejîk lûtkeya çiyayê Metînî ye û ew jî destê artêşa Tirk da ye. Çima hevçûn zêde bûn? Gelo rast e ku PKK artêşa Tirk rawistandiye. Girê ku payîza bihorî artêşa Tirk çol kirî wekî gundê Sêrî yanî Tepê Cudî serê linkî dîsa vegeriya ye. Ev bi zava Tirkan wekî operasyonekê deverkî tê dîtin. Ji ber ku lûtkeyên li devera Nêrwe û Rêkan hemû di destê Tirkan da ye. Ji xala sifra a bajorokê Çelê yanî Çuxurca heya hindavî Amêdiyê û Şeladizê herêm hatiye dagirkirin. Mişara Rojhilatê Avazê ji serê Sênya yanî şikefta birîndara Kêriyê Horê, Çemçû, Walxel, Xelkan, Zîda heya di gihêje kurêjarî Tirk lê bicih bûne. Mişara Rojavayê Avazê jî heya serê Amêdiyê hatiye girtin. Rêkûpirên wê deverê ji aliyên dewleta Tirk ve têne çêkirin. Ew girên diwarê leşkerî da nekirin bi operasyonên rojane tên kontrol kirin. Nûçeyên berdewam ên medyaya PKK yên ku dibêjin me pêşveçûna artêşa Tirk rawistan dûrî rastiyên ew û agahiyên herêmî van îddiayên PKK piştrast nakin. Xuyaya ku PKK ev daxuyaniya tenê ji bo motîvekirina girseya xwe çêkirine. Di derbara şer de HPG daxuyanek da û got hêzên PKK piştgirî didin operasyona Xakurkê û Metîna. Ev çend salin PKK her cara ku dikeve nava Tengasiyê PKK dike hedef û dixwaze PKK wekî sedema têkşûna xwe destnîşan bike. Daxuyaniyên yek ji endamên navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG Ortay Serhat ji bo kanala PKK Medya Newsê gelek balkêş bû. Ortay got bila PKK ji gelê kutra helwesta xwe bibêje û got bu wan tevlibûna PKK ya operasyonê piştrast kiriye. Lê ne PKK û HPG ne jî endamên çapemeniyê nabêjin ka pêşmerge kîjan dever beşdarî operasyonê bûye. Gotinên şêlî û nezalal ithamên qirêj û bêpinge bi kar tînin û nikarin tu delîlan nîşan bidin. Ji ber ku ne rast e ku pêşmerge bi hêzên çekdar ên Tirkiye re beşdarî operasyoneke hevbeş bûye. Hêzên pêşmerge hêza fermiya artêşa Kurdistanê ye. Pêdiviya wê nîne ku karekî veşartî bike. Li başûrê Kurdistanê ji ber rastiya civakî ne mümkün e ku karekî veşartî were kirin. Eger yek pêşmerge biçe erkekî yan jî beşdarî operasyonekê bibe hemû malbat civak û eşîra wê agahdar dibin.
هرچی قاسپکی که بسالان دروان بکه و دبیجه پیشمرگه و ارتشا ترک به هفر اپراسیون پیگانی نجی لی حتی نها نکاریه یک دلیل و بلگه جی نشان رای کرد بده. اپراسیون ترکیه این داگرکرنا جوهوارا بگشتی ده دست پیکا بحاری دا دست پیدکن. ایسال اپراسیون نو هاتن کرن. لی دوار تکنیکی و اتنیگاری دا سردسیا هزم ترکیه حتی نهاجی دکاره اپراسیونی بکه. تنجیه کپکه که کاریا خوالی را گره چیای راسری گند برچی بلاوا و گوهرزه. پکه که جسال 1995 هیان ها لور لوتکه خوجه. پکه که جوی لوتکه را دبیجه تپ بهار. افگیر بهار وکی دوه گلیه زاپه مایا دست پکه که دا. یعنی پکه که همو حرم جدست دا. تنه او زیروه یعنی لوتکه مایا دست دا. اگر دولتا ترک و دری بگره در راستیا خدا و گلیه زاپه به تمامی دور پیش بکه. لعالیه دن پکه که لطباهای حرما بهدینانه تنه لچیای گاریو در دوراوی خوجه ها. اگر پکه که نخواست دولتا ترک بکه و حرمه دکاری وان زیرویان یعنی لوتکیان رادسی پیشمرگ کردستان بکه. لبل پکه که کتنا پیشمرگیان آوان چیایان وکی صدم شرط دست گرتو حرم همون رادسی ارتشا داگرکرا ترک کرد. به گشتی تزانین و شر هزین چکدار این ترکیه و پکه که شرکی لحبگیریه. پکه که بی شر ارتشا ترکیه آنی حرمی و صدام داگرکرنا حرم کردستانی. پکه که جسال 2019 ورگه دبرین چیایی این حرم کردستانی پارچه پارچه رادسی ارتشا ترک دیگه. طبیبی ایکیجی رینا دکو هزی پیشمرگه لحرم خواجه ببین. ایرشی هزی پیشمرگه دیکن. لیچابین خواه لپیشورچونا ترکان دیگرین. لبله گل کردستان باش زانه و اف پیلان داگرکری پکه که او ترک به هفبشی دمشینن.